Belê temaşevan hêja ez ê vegerim ser babeta derbasbûna çar salan li ser revandina Behzad Dursin, endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Niha jî ez ê biçim Qamişlo li gel berêz Mihsin Tahir, endamê Polîtbürowa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamoste Mihsin dema te baş bi. Mamoste Mihsin, di destpêkê de ez dixwazim we yekê bizanibim hûn wekû partî tu agahî li ser Behzad li cem we heye? Belê. Belê mamoste. Mamoste Mihsin, hûn wekû Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi agahî li ber destê we hene li ser çarenivîsa Behzad? Belê piştî çar sala eyn 24 ê meha deha wek îro 2012 a çarenûsa mamosta Behzad li cem me nexuyaye û em wek Partî Dîmoqratî Kurdistan Sûriya wek malbata wî jî em nizanin Seydayê Behzad li kû de ye. Baş e mamoste yanî di van çar salan de we tu hewl nekiriye ji bo zanîna çarenivîsa wî? We çi kiriye di van çar salan de? Ti zanyarî heta îro ji girtina wî heta îro li cem me li ser Seyda tune ne, em nizanin li kû diye, li cem ricêmê ye, li cem alînê diyê siyasî ye, heta îro em nizanin hevalê me endamê mekteb siyasî Behzad Dorsin heta îro ti zanyariyê me li ser nînin û em nizanin cihê wî li kû de. Baş e mamoste Mihsin hûn wekû partî daxwaza we çi ye? Jixwe em wek hevalekî endamê mekteb siyasî xwedî rol di alîkî û di aliyê dî de jî ne tenê di partiya me de rolekî wî giring hebû di civaka kurdî de jî nav rewşenbîra de jî meydanê de jî rewşekî wî taybet hebû, rolekî wî yê berz û bilind hebû. Ji ber vê yekê jî em dixwazin ew kesê îro xwe dibînin desthilat û ricêma Sûrî jî eger ev kes li cem wa bê gerek bidin zanîn ev kes bi çi rengî hatiye revandin û îro li kû diye û em bi hêvî ne jî demekî nêzîk em wî hevalî di nav xwe de bibînin û dîsa vegerê rola xwe heta îro jî hêvî me qut nekirine em bêjin Seydayê Behzad hê dimîne û sax e û rewşa wî jî bi hêvî ne baş bê û demekî nêzîk jî werê di nav heval û hogirê xwe de û vê rêbaza ha careka dî em bi hev re bişopînin. Baş e mamoste Mihsin yanî ev çar sal derbas dibin Mamoste Behzad girtiye, we çi ji bo wî kiriye, we çi ji bo malbata wî kiriye? Belê wek di aliyê malbatê de ji xwe ew wek malbatek cihê qedr û rêz e li cem me. Ew malbat jî erkê. Belê. Belê mamoste Mihsin. Belê mamoste Mihsin. Eger tu dengên baş dibihîze, pirsa min ew bû we çi ji bo malbata Behzad Dorsin kiriye? Demokratî Kurdistan Sûriya ji xwe em her wextî li gel malbatê sekinîne û pêwistiyê wê malbatê em ji we re hazir in û me rojekî jî pişta xwe nedaye malbata hevalê xwe Behzad Dorsin û em ê bimînin berdewam di alîkarî û sekina me li aliyê malbatê. Aliyê dî jî em dixwazin dibêjin eyn malbat jî ew jî bi erkê xwe dirabê xwe dûrî partiya xwe nekiriye. Îro xwe dûrî wê rêbazê nekiriye, ew jî bi erkê xwe dirabin. Em heta tişta ji me bê, em ê alîkar bin di hemû şêwaya û hemû aliya di aliyê wek erkekî çi nahiya civakî, çi ya aborî, çi ya siyasî em ê li kêleka malbata Behzad Dorsin bisekinin û heta ev hevalê xwedî rol serbest bê berdan û careka dî em bi hev re kar û xebatê ji bo miletê xwe û tevgera siyasî û qediya wî bikin. Belê mamoste Mihsin yanî li hin bajar û bajarokan yên Rojavayê Kurdistanê we îro çalakî li dar xistin ji bo piştgiriya Behzad Dorsin û daxwaza serbestberdana wî. Li Dêrikê hin astengî çêbûn ji aliyê PYD'ê ve. Ta niha jî rewş ne gelekî aram e li Dêrikê. Helwesta we li ser vê yekê çi ye li ser dûrpêçkirina ofîsa we û girtina endamê we? Belê, destpêkê de ji xwe me li bajarê Qamişlo du ofîsa çêkir, ofîsa şerqî û ya xerbî. Ti astengî li her du ofîsa çênebûn, bi rengekî baş ew çalakiya me ço serî bê ku kes tedexulê bike. Lê ew tiştê li Dêrikê çêbûyîn em şermezar dikin. Em dibêjin gerek wek li Qamişlo çêba li Dêrikê jî çêbiba, kesî tedexul nekiriba, bi rengekî Aştiyane me li Qamişlo kir, me em çon ofîsê xwe û xelk hat û cemawer şirîkê vê çalakiyê bû. Lê mixabin Dêrikê ne wilo bû, astengî ji xelkê re çêkirin, rê girtin, nehiştin xelkek were ofîsa ofîs de dorpêç kirin. Ez dibêjim heta yanî çalakîkî aştiyane bi vî rengî ku dorpêç dibe û mena dibe ev xizmeta kesî nake, nakeve di ber berjewendiyê miletê me de, nakeve di ber Berjewendiyê wa kesê ku va kara jî dikin, gerek dev ji va kiryarê xwe berdin. Ez dixwazim wê jî bêjim ev kesê me yê serkirde ê ku ev heftî roj e hatîn girtin, îro di zêndanê PYD'ê de ne, gerek ew kesê çalakvan, ew kesê siyasetmedar ew jî bên berdan, ji ber ku cihê wa kesa ê xwedî rol, xwedî dîrok yê ku bi dehê sala di ber miletê me de, di ber xebat û û keda wa heye, îro cihê wa gerek ne zêndan bin, gerek cihê wa di nav miletê wa de bin. Em bi hêvî ne ew jî carkî dî bi lez bên berdan. Mihemed Smaîl, Neş'et Zaza, Nafi Abdullah, Ebdilkerîm Hacî, Mamoste Mihsin yanî ta niha ofîsa we li Dêrikê dûrpêçkirî ye, tu çi li ser vê yekê dibêje? Xebat û karê. Mamoste Mihsin. Mamoste Mihsin li gorî nûçeyên ku digihêjin me, ta niha ofîsa we, ofîsa partiya we li Dêrikê dûrpêçkirî ye. Hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Hûn wekû partî. Belê, belê ji xwe ew zanyariyê hatin em jî agadar in bi wa zanyariya ne tenê ji saet yekê nîvroj heta pênc ofîs ofîs û celdê Dêrikê hatibûn dorpêçkirin û girtin lê niha dibêjin wek zanyariyê nû dibêjin hinekî rewş aram e tiştek nemaye wek zanyariyê nû ketine nav destê me de piştî ew çalakî xilas bûye bi dawî hatiye Divê hinekî rewş bero aramiyê diçê tiştekî wisa nemaye. Belê gelekî spas Endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Berêz Muhsin Tahir tu li gel me bû gelekî spas.